سلام و ریز تماشاوانین هێژا ئەس ڕەوشەنبیر زانا شڵدم بڵدما وێ هەفتیێ دەست پێ بکەین. بەری هەر تشتی ڕۆژە جەژنە زمانی کوردی پیرۆز بە ئەم هێویدارن هەموو کوردێن لەسەر ڕووی دنێ هینی خواندن نویسن و ئاخافتنە زمانی خۆ ببن چمکی ئێدی بەسە یاوە ڕەشک زەرک سۆرک بۆزک چ قەس ڕەنگین دنیای هەنە هەموو زمانێ مە هین بوون لە هەیە ئەم زمانی خۆ نزانن لیکولانی باژاری ئەوروپای لێ کەچێک و دراساتێ وی خۆ دەدیگەریە هەو میرۆ هینی زمان بوویە و سەردەژی کلامات بێژێ ڕەشید بەلێ تەماشەوانین هێژا vêgajî em ê li ser zimanê Kurdî bi gelê xwe re biaxivin. Alo? Alo? Belê kerem kin win çi dibêje li ser zimanê Kurdî? Ez dixwazim di serî de bêjim ku niha tu kes bi Kurdî konuşmîş nabe. Ya ku Kurdî tune be, mirov jî tune. Ev çi vurdum duymazlık e? Ev çi bana lejike kardeşim? Ev çi bana dokunmayan yılan 1000 yıl yaşasın ya? Ev çi dibêje ez te fêm nakim. Ya tu çava min anlamış nakip? Ez gayet açık ve net konuşmuştum. Ez kızmıştım ya. Bibrin. Ya ev çi terete şeş diliye? Vallahi ez li vir çıldırasıya dönmüş. ببورین تماشاوان هێژا والله وی عیارێ مژی خراکر ئەس وە هێوی و ڕجا دکم ون زمانێ خوا خۆش بەئاخبن ji berê girtina deriyên sînoran gelek ciwanên me yên rewşenbîr yanî weke min dev ji xeyala çûna Ewropayê berdan e belê hunermendê rojhilata navîn ji ber vêyekê jî ji zêdehiyê rewşenbîr li bin guhê hev dikevin Komeleya ticareta rewşenbîra agihiyek dan û gotin. Aras îsal gelek rewşenbîr di destê me deman. Em dikarin ticareta vê îşî bikin. Nekin. Lê mixabin dîsa qaçaxçiyên me berî her kesî dest bi firotin û qaçaxçîtiya rewşenbîra kirin. Kîlo bi 13 weraqan. Firotina maskeyan hat qedexekirin. Firotina maskeyan serbest e. Firotina maskeyan dîsa hat qedexekirin. Firotina maskeyan serbest e. Maskeya firotinan maskeyan qedexekirina hat maskekirin. Maskekirina qedexekirin serbestiya maske edbê wefam kirilo. Belê temaşevanên hêja xebereke dîsa rewşenbîr. Dîsa rewşenbîr dîsa rewşenbîr. Ev rewşenbîrê got di destê me demane, ê got zêde mane ku nikarin herin Ewropayê jî ketine derdê acizbûna hebûna xwe û min aciz kirine. Dibêjin yaw ez li malê teqiyam ka ez ji xwe re bikim ve Twitterê ji xwe re rexneyan mexneyan bikim. Ji xwe karê we jî rexne û mexne ye. û ji ber vê acizbûnê zimanekî giran, qavram mavram ên ecêb kartînin. û her roj kelîmeke nû peyda dikin. Wê rojê ez li malê aciz bûm, ez ketime Twitterê yekî nivîsiye hiper normalizasyon. Ya tu bi qedrê xwedekî ka hiper çi ye, normalizasyon çi ye û hiper normalizasyon çi ye. Ma tu li serê me bûyî kawa nemir, tu bûyî selîmê temo. Wallahi ji van rewşenbîra ez fedî dikim got navêm rewşenbîra. Wek win jî zanin di nav gelê me de sendromek heye ku ji ber vê sendromê gelek şewbêr ku civat nîvco dimênin. Navê vê sendromê sendroma razana li nav civatê ye. Belê temaşevanên hêja vêgajî em ê guhê xwe bidin nexweşekî ku bi vê sendromê ketiye. Belê Mecidê Razayê li ser ekranê me ye. Alo Mecid? Alo Mecidê Razayî? Alo roj baş. Mecid roj baş tu bi xêr hatî? Sağ bî nav xêre de bî çawayî başî gelo. Zor spas Mecid me te aciz kir me te şiyar kir belê bi rastî jî nexweşiyeke zehmet e gelo Mecid em dikarin ceribandinekê bikin bêka ev nexweşî çawa ye. Mecid îşallah tu ne razayî dîsa. Alo? Na alo. He belê Mecid em li te dihsin. Ola kam dixwazim biceribînin. Alo? Mecid Migo
مجید گو و رازا بله تماشاوانین هجا از روشنبیر زانا کو نور به راست مجید نعلت التبباری